Gelê me hêja, hemû pevre, bi yek dengî, bi can, bi xwîn em te re ne ey serok. Bi can jiyan nabe. Bi can, bi xwîn em te re ne ey serok. Bi yek dengî, bijî serok Apo. Bijî serok Apo. Şehîd jîn in, jiyan in bê mirin. Va 26 sal e îradeya me, hebûna me, rêbertiya me bi tecrîdekî mutlaq re rûbirû ye. Bi vê tecrîdê re gelê Kurd bi polîtîkaya înkar û îmhayê re tê derbaskirin û li ser vê tecrîdê jî va sê sal e bi tu şêweyî mafê hevdîtinên bi malbatê re, mafê hevdîtinên bi parêzeran re ji bo rêbertiya me nehatiye dayîn. Herî dawî jî di bîstê Gulanê de ango duh bi cezayê disiplînê yê ku şeş mehan wê parêzer nekarin hevdîtinan bi rêbertî re pêk bînin nûçeyekî derbas kirin. Ji xwe 26 sal e tecrîdekî mutlaq heye. Ji xwe 26 sal e tüm mafên ku girtiyekî bikare para xwe jê bibîne, rêbertiya me para xwe jê nedîtiye. Bi cezayên disiplînê, bi cezayên hucrê, bi cezayên pêkneanîna hevdîtinan 26 salê xwe temam kirin. Bi van pêkanînên xwe difikirin ku ê bikaribin gelê Kurd ji rêbertiya wê qut bikin, ê bikaribin fikrê rêbertî belavbûna wê li cîhanê asteng bikin, bi vê difikirin ku ê bikaribin pêşî li belavbûna Tevgera Azadiya Kurdistan, serkeftina Tevgera Azadiya Kurdistanê bigire. Lê di nava 26 salan de li beramberî vê tecrîdê, li beramberî van qirkirinan, li beramberî hemû hêzên komploger ê komploya navnetewî ya 15 Sibatê, gelê Kurd bi dostên xwe ve, taybet jin û ciwan li ser lingan e. Ji bo şikandina vê tecrîdê hemû curên çalakiyan dane pêkanîn. Ê ku li beramberî vana, li beramberî van hêzên komploger gelê Kurd tu carî çok nedanî, gelê Kurd tu carî gav paşde neavêt. Li beramberî hemû kiryarên wan roj bi roj çalakiyên hîn xurttir hem ji aliyê gelê Kurd, aliyê dostên Kurda û bi taybetî ji aliyê gerîlayên Azadiya Kurdistanê ve çalakî hatin pêkanîn. Hêzên komploger ê ku 26 salan nekarîn vê tevgerê têk bibin, bi pêkanîna komployê nekarîn bi gav bi tevgera azadiyê bidin paşde avêtin, ê di destê we de mayî tecrîd girantir kirin, ê di destê we de mayî pêkneanîna hevdîtinan e, ê di destê wan de mayîn dixwazin gelê Kurd û rêbertiya me bi vî şêweyî bawayê fîzîkî ji hev qut bike. Lê em vêya baş dizanin û me bi tevayê dunyayê jî daye nas kirin. A tê jiyan kirin fikrê rêbertiye. Ya ku bi pergal bûye û li cîhanê deng vedaye fikrê rêbertiye. Tenê û tenê dûrbûna me di aliyê fîzîkî de ye. Tenê û tenê qutbûna me di aliyê fîzîkî de ye. Tu hêzên ku xeyal dikin ê bikaribin Kurdekî bê fikrê Rêber Apo ê ku niha vê riyê dişopîne ê bide avakirin, ew xeyalê wan vale derdikevin. Tenê ê ku bêyî vê fikrê hereket dike, îxanetkar in, hevkarê wan e, xwefiroş in, vana jî ji dîrokê heta niha kuniya we diyar e ji xwe. Ê ku ev roj şopan, ev rê şopandiye ji îro pê de ji vê rê veger ji xwe re qebûl nake. Ji ber vê yekê ne tecrîda mutlaq, ne dûrbûna fîzîkî, ne jî pergala îşkenceya li Îmraliyê wê nekaribe. meş û çalakiyan de heke em dibên bê Rêber Apo jiyan nabe, viya nîşaneya serkeftinê, viya nîşaneya jiyanekî bê Rêber Apo wê neyê qebûlkirine. Ji ber wê yekê hêzên komploger ê ku difikirin ê vê komployê bi encam bikin wê bibin serkeftinê, wane tenê û tenê ji xwe re xeyala dikin, ew xewnan dibînin. Ya ber bi serkeftinê ve diçe, modernîteya demokratîk e, ya ku ser dikeve fikr û ramanê Rêber Apo ye. Îro li tevayî cîhanê heke li ser fikrê Rêbertî konferans tên lidarxistin, heke li ser fikrê Rêbertî civîn tên pêkanîn, heke ji bo Rêbertî rewşenbîr, hunermend û zanyar kom dibin, dibêjin ê ku bikare sedsala 21 a xilas bike wê fikrê Rêber Ocalan be, Viya nîşaneya ku êdî di vê sedsalê de yê ku wekî Mesîh xilaskerê vê sedsalê ji derveyî Rêber Apo kes dî nîne. Ji ber wê jî wekî jin, wekî ciwan, wekî gelê Kurd û hemû gelê bindest heke em dixwazin jiyanekî ji bin pencê qirkirina çandê yê ku Rêbertî dibêje em bikarin ji bin wê derbikevin û jiyan bikin, heke em dixwazin jiyanekî bi romet jiyan bikin wê çaxê yekane riya me Hilweşandina pergala Îmraliyê, hilweşandina îşkenca li Îmraliyê demildest kêliyek ji ya di zûtir pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Ev erkê me yê dîrokî ye. Ji ber ku ê em bû ê em kirine hebûn Rêbertiya me ye. Wê çaxê hebûn û nebûna me bi Rêbertiya me re gengaz e, bi Rêbertiya me re pêkan e. Li beramberî hemû cureyên komplo, li beramberî hemû cureyên îxanetê sekna bi heybet di fikrê Rêber Apo pêşxistin û jiyanîkirinê de israrkirin, danîna pêkanîn e. Ji ber wê yekê em dibên wekî gelê Kurd, wekî dostan, wekî jin û ciwanan em bang li hemû hêzên komploger dikin. Hûn ê nekaribin bi tecrîd, bi îzolasyon, bi qirkirinê me têk bibin, hûn ê nekaribin gav bi me paşde bidin avêtin, hûn ê nekarin vê sedsalê mirovahiyê di nava qirêja xwe de bidin fetisandin. Ê ku bi ser bikeve di kesayeta Rêber Apo de wê mirovahî be, wê jin be, wê ciwan be. Ji ber wê yekê dadgehên mafê mirovan, Taybet û taybet Spîtî ku qaşo xwe wekî Komîteya Pêşîlêgirtina Îşkenceyan pênase dike, nikare ji bin nîrê koletî û dagirkeriyê bêpîvaniya dewleta Tirk derbikeve, ruxmê hevdîtina pêk tîne jî nikare ji ber dewleta Tirkiye agahiyên pêwîst bi raya giştî, bi parêzerên Rêbertî û bi gelê Kurd re parve bike, em dibêjin Ka exlaq, ka pîvan, ka komîteya pêşîlêgirtina qaş û îşkenceya, ka dadgehên mafê mirovan ku dibên me muhra xwe li dîrokê a demokrasî û aştiyê daye. Lê dema mesele dibe Kurd, dibe rêbertiya me, hemî jî serê xwe şor dikin, tenê û tenê di berjewendiyên dagirkeran de diçin biryarê, tenê di berjewendiyên dagirkeran de xebatê xwe didin meşandin, Pîvanên exlaq, rêgez û civakbûnê binpê dikin. Ji ber wê yekê ji dervey têkoşîn, ji dervey berxwedan, ji ber divey xwe parastinê tu rêyekî dî ê Kurdê bi romet nîne, em jî dibêjin heta şikandina tecrîtê, heta bidestxistina nasnama Kurdê azad, heta ku lingê dagirkeran ji ser vê axê neyê qewitandin û em ji wan vê ji wan ji Kurdistanê dernexin, em ê têkoşîn bikin, em ê ber xwe bidin. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.